Rojbaş ji we re bînerên hêja û delal bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro ji bona vê heftiya hanê balê dikişînin li ser du mijarên pir girîng ku di nava rojeva me de ye. Yekemîn mijar ew e ku karên şaredariya li Rojavayê Kurdistanê çawa têye bikar ça tê birêvebirin. Pêre pêre jî car carna hin pirsgirêkên yên karê şaredariya yan jî karê beşên wê yên cuda derdikevin holê ku dibin cihê rexneyê ji aliyê gel. Yek jê mijara avê di nava rojeva me de ye, duyemîn mijar mijara ziftkirina riyan di nava rojeva me de ye, sêyemîn mijar rewşa ya xwaringehê ku li Rojavayê Kurdistanê taybet heger ku em bêjin li bajarê Qamişlê ku vê dawiya hanê hatine girtin, ew mijara hanê jî di nava rojeva me de ye. Pir bûbû mijarekî di nava rewşa gel jî de, gel xistibûn cihê guftûgoyê de. Van mijarê hanê yek bi yek ji mêvanê xwe bipirsin. Li ser asta bajarê Qamişlo têye pirsîn, li ser asta bajarê Hesekê têye pirsîn, li ser asta kantona Cizîrê bi giştî jî ev mijar têne vekirin û têne lêpirsîn. Mijarê xwe bi mêvanê xwe re didin vekirin. Mijara me yê duyemîn jî ji bona vê xeleka me bêtir em balê dikişînin li ser rewşa tenduristî ya jinan. Bijîşkek dibe mêvanê bernameya me. Wê mijarên yê girêdayî tenduristiya jinan bi me dide parvekirin. Lê destpêkê bi mijara xwe yê yekemîn em bi wer bidin parvekirin û mêvanê xwe ji wer bidin naskirin. Mêvana me yê destpêkê Bêrîvan Omer e. Hevseroka Şaredariya Qamişlo ye. Her wiha li kêleka wê jî berdevka Yekîtiya Şaredariyên Kantona Cizîrê. Ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş. Tu çawa ye roja te çi ye? Baş im spas. Baş be. Baş im gelekî spas dikim. Mêvanê me yê duyemîn jî Fadil Ehmed Hevserokê Beşê Fennî ya Şaredariya Bajarê Hesekê. Ji bo we jî dibêjim roj baş. Baş. Hûn çawa roja we çi ye? Gelekî spas. Bêrîvan destpêkê em ji te dest pê dikin. Wekî destpêk yanî bi destpêka axaftina xwe jî de got hin mijar hene Bûne cihê rexneyê di nava gel de. Me jî got di riya xeleka xwe ev rexneyê gel bi rengekî vekirî ji wer bidin parvekirin. Hûn jî wekî şaredarî kar û xebatê şaredariyan dikin çi li ser asta bajarê Qamişlo yan jî bi giştî hûn berdevka kantona Cizîrê ne. Ji bona wê mesela mijarê ku me dane vekirin hin rexne hene, hin mijarên wekî dîtir hene. Hûn çawa dikarin bi kurtasî wekî destpêk hinekî ji bona binirxînin pêre pêre jî bi giştî karê şaredariyan hûn çawa dixwazin bidin nirxandin kerem bikin. Niha ji xwe dema projeyê şaredariya de em bêjin şaredariyê piştî ew sîstema xwe nû ragihand sîstema ku Qanûna şaredariya di meha çara 2024 de erê bû, hinek guhertin dest pê kirin di şaredariya de. Erk ku em bêjin erk herî zêde yên şaredariya berfireh bûn, meclisekî taybet bi şaredariya çêbû. Êdî gelek selahiyatî şaredariya çêbûn. Ji bo wê jî em ana dibînin gelekî ketî rojevê ji ber ku Erkê wê zêdetir bû, mudaxilatê wê ji beşê heyî di nava bajar de pir bûn. Lê ji ber wê jî gelek eleqedarî jiyana rojane ya gel e. Em dibînin ji ber wê jî her nîqaş çêdibe. Ev nîqaşana nabe yanî nîqaşên neynî ne lê di rastî de pir pir baş balkêş ku gel û şaredarî êdî bi hev re bûne muxatab. Em dibînin rojane kes bersiva dixwaze, kes li şaredariyê vedigerî ji bo bersiv bide, îzaha dixwaze, şaredarî jî her roj xwe dibîne berpirsyar ku van îzaha bide. Ev têkilî rastî em dibînin ya herî rast e. Yanî çiqasî rexne hebin jî em jî li gorî wê tev digerin ku em bikaribin beşê herî zêde yan jî beşê herî ku rastî jî heqî wî heyî mafî wî heye em biparêzin. Carna yanî ez bêjim tu carî tu nikare her kesî razî bike. Lê ji bo xizmetdayînê tu mecbûr î bide her kesî. Kêmasiya xizmetdayînê çêbû ger rexne kir mafî wî ye. Li ser me dibe berpirsyartî ku em bikaribin van çareser bikin. Belkî herî dawî jî rewşa niha av ketî rojevê de. Dît bajarê Qamişlo di berê nediket rojevê. Bajarê Qamişlo pirsgirêkê xwe avê nebûn. Mixabin van sala sala de jî vê salê jî dîsa jî bûyî pirsgirêkek. Gelek sedemê xwe hene. Sedemek jê em in erê rast e. Em jî berpirsyarê vê avê ne. Çiqasî bijî gerek em peyda bikin. Yani lê di aliyê din jî gerek em bi gel re parve bikin. Çi zehmetî hene yanî heta wilo dibe. Bajarê Qamişlo got hijmara biqarinîne beriya 5 sala yani hijmarekî pir zêde mirov di bajarê Qamişlo çêbûne. Tê wateya wava berê digiya. Hejmarekî diyar, hejmarekî dafî wî çêbû, mecbûr e hinek ciya wê kêm bibe. Avahiyên ku çêbûne nema wekê berê ne. Niha mustewa avê ya bin erd daketiye di bîra de, ew jî tadeyekê dike. A herî zêde tade li me kir rastî seda seda bêjim Ferat bû. Ava Ferat dema daket kehrebe li ser mihetata qut bû û sîstema avdayînê avê dixandin ji bo bajara li Cezîrê hemû li ser kehrebeyî. Ser kehreba giştiyê. Dema ku kehreba qut dibe, av jî qut dibe. Nayê mana em alternatîf nebînin yan jî em bisekinin tenê. Me alternatîf dîtine, me her derê jî jenerator danîne ji bo ku demê kehreba qut bibe av bê dayîn. Wê eynî îstîtaê bidin na, wê kêmasî çê bibe. Ê di kengî diçê dibe mişkile, havînî ku gel bi hacetê avê rojane û yanî xerckirina avê pir zêde. Pir zêde çêdibe ji ber ku pêwîstiya wî heye wê mukeyîf vêxe wê serê xwe bişo yan dirê xwe ne weke zivistanê zivistanê kes zêde bi kar nayne. Fev di vê hecmê min bêjin xerckirinê miqabilê dexekî kêm vê mişkilê derdixe. Niha em wek beledî niha barekî pir giran li ser me heye. Di milê ku em xerckirinek mezin ji bo mazotê datîn rojane ji bo mewlde 24 saeta şixulandî be ji bo av bigê her kesî. Di hinek ciya di av nagê ew pirsgirêka wan ne a îro ye pirsgirêka wan a salay me hinek alternatîf ji wan dîtin gelek kesa xwest bîra bikole li me ino bîr qedexene li bajarê Qamişlo ji ber ava bin erd dîsa me dawan ji ber ku gerek çareser bibe vana bê av bimînin û ez nikarim ji wan helekê jî bîm na karim bîra bikolin me me dawan mentiqa gişa bîr kolandin Kesê ku xetayî di mişkile heye em diçin xeta wî çê dikin. Hinek menatiq bi sala av naçê, dema dex kêm dibe ew ekter mentiqa darara em dihawilînin mijarê sahrîcê avê ê ê belediyê bigînin wan avê lê nabe bê av bimînin. Belkî mijarek jî ket rojevê ku beledî çawa teşcî dike sahrîc. Beledî ne teşcî dike sahrîc. Yani sahrîc bi xwe heye û avê dide her kesî bes bi sehrek pir buha dida wan. Me xwest em hedekî jêr deyin, sînor deynin. Çê nabe tu di vê rewşê de avê bi ew qas pere bide. Hedê wê ev e. Ji ber teklîfatê ser te ev e, mecbûr tu vî tu kesî istiglal neke. Ji bo ku em hemberî wê istiqlalê bisekinin me me derxistin û sehra sahrîca ev e. Nayê wateya em ji gel re dibêjin wela em nikarin çareser bikin her sahrîca. Na ew ji hev cuda ne. Pirsgirêkek hebû we da çareserkirin. Me da me xwest em bidin çareserkirin lê gelek carê xwanê diyar e gerek mere pir şîrove bike hetanî ku her kes nas bike çima ev derket. Niha ez dibêjim gerek piştî ji do heta îro de yanî ji roja pêncşemê heta îro de rewşa avê baştir bû. Me hinek bedail dîtin me kesên ku pisporiya wa heyî di avê de wekî rewşa awarte Çi pêwist be ji belediyeyê em mecbûr in pêk bînin bes hûn ê ana çareseriyê ji me re diyar kin. Ew çareserî bû ku muwelde 24 saeta bişixule di xeteriya ku mazota ku bê xerckirin pir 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 zêde ye teklîfakê pir mezin tîn ser belediyê û mumkin e ew muwelde xirab bibe ne mişkile ye gerek bibe. Gerek bibe û em deynin pêşiya xwe di van deh roja taybet eyd e xelk hundirê xwe paqij dike xwe hezir dike ji bo eydê ne ne valayî niha ku pirsgirêka avê mijûl bibe gerek av bigê wan hetanî ku meselê kehrebê çareser bibin gerek bedîlê me diyar be û di xuteta me dî 25 dijî ya ku belediyê danê muweldat gerek bên dayîn weke ihtiyat. Yani ew xerabûyekî dil dewsa wî hebe. Yani em dibînin gel ne berpirsyarê ku ku wellahî ino muwelda me xerab bû û em avê nagînin te. Na, em mecbûr in bigihînin te. Ê pirsgirêk me bîrokratî jî heye. Yanî vay em giyanê meha şeşa hîna heta niha me projeyê xwe nî pêk nanîn yanî li em girêdayîn gelek cîhatan e. Em mecbûr muxataba wan bikin, mecbûr erêkirina wan jî bistînin. Ve ev demê dixwaze. Dem dem li ser hesabê çi ye? Li ser hesabê ku beledî tê beramberî gel. Ve em di vir jî di hinekî rastî yan niha meşrûeyê ziftê jî nefse şî. Niha em ê behsa meşrûeyê ziftê bikin zeft exirî. Yanî ana em di meha şeşa de ne. Em habêj Sibe meha şeşay gerek heta îro mehek ji karê ziftê xelas bibaya. Mehek ji ber yekê meha pênca gerek me dest pê bikira. Ê girêdayî cîhatin din ku misfa bîtomîn gerek bîtomîn peyda bibe heta îro peyda nebûye. Nih îro du roj belediyê dest bi madda ku ji ziftê lazim e aniye. Wê xîlalê vê isbu'ê nih li Qamişlo dest bi ziftê bibe. Belkî Hesekê Hinekî mamoste jî behsê bike û ihtiyatê wanî sala din hebû dest pê kirin yanî xitwa gelekî baş bû. Em jî çi dixwazin? Em dixwazin ev mehê havînê bi kar bînin. Niha em têkevin meha deha 11 de xeter ziftê çêke. Baran bê cemidiyê baş çênabe, xelk rexne dikin û heqê wan e. Hinek ew îcraatên bîrokratî ku girêdayî munaqesata û qanûnî ya munaqesata û gerek rojê wê wilo bin, bandorê karê me dike ku biçekî dereng bimeşe. Belê. Mamoste Morin Cumwa, yanî Berîvan bi giştî nirxandin kir rastî hinekî bi alî Hesekê jî ve hat. Tu bixwaze yanî taybet wekî bajar nirxandin ji bona me bike. Mesela di vê sala hanê de karê şaredariyê îsal çawa bû li bajarê Hesekê? Taybet mesela em bêjin car carnan ne tenê gelê Hesekê bi xwe hetanî kesê ku tên serdana Hesekê dikin li wê dera hanê bi hin vedanekê dikin car carna rexne jî hebûn. Yanî taybet di aliyê heger paqijiyê de be, di aliyê avê de be, di aliyê ziftê de be û her wekî din. Mijar pir bûn rastî. Ji bona yê bi giştî hûn tiştekî bêjin ji bona kar û xebatê bajarê Hesekê niha gihîştiye çi astê? Mesela berê rexne hebû niha hebekî dilxweşî jî heye ji bona karê şaredariyê. Hûn bixwaz tiştekî bêjin kerem bikin. Em jî wek şaredariya Hesekê em wek projeyê îsalê 2000 heta 2020 hîn me dest pê nekiriye. Demek nêzîk em ê dest pê bikin em ê elan bikin wek munaqesak resmî. Em tev de zanin yanî nîzama karê şaredariya wek sîstema karê şaredariya qewanîn û enzîma bi erebî dibêje alemî ye. Nîzama karê belediyata îtîbar dibe alemî yanî. Ji ber vê yekê Me jî wek em jî wek şaredarî me 21 meha çara me dest bi karê xedemî kir di nav bajar de. Me gelkî terkîz da her çar medaxilê bajar. Yanî wek Çandina dara wek dihana munasîfata û redîfa, wek înara, wek terkîza ser hedaîqa, yanî ji bo cemaliyek xweşik bide bajar. Bi nefsil weqt me dest bi karê ziftê jî kir. Cîna wek terqîatê ziftî ew pîne hatin tenfîzkirin û li cîna jî med bû mecbûr ziftî. Yanî heta nuha wek karê karê xedemî di hundirê şaredariyê de îradatê şaredariyê yanî ew jê dibêjin bi erebî wek tenfîz sîfet emanê me dor 2000 mitr mukab me zift wek terqîat me nefizandî û teqrîben dor 7000 mitr mukab Ji emalê mecbûr ziftê ji me dêr e, ji nav bajar de. Girkî me wek zehmetî kişand di hundirê merkeza bajar de. Ew merkez berê hûn zanin di dimnê murabba emnî de bû. Ev demek dirêj tu karê xedemî jêr nebû. Li vê derê me terkîz dayê weke emalê xedemî ji fewatê me tarî, ji wek istibdala şebeka serfsehî wek zift, termîma ziftê ji terqîata ji meddê yanî ara nuha em di hundirê bajar de, di merkeza bajar de em kar dikin û di hara eskerî de ew berê demek yanî demek dirêj çêbûye tu kar tê nebûye. Fe Haliyen teqrîben em karibêjin wek karêk bûyî heta niha wek emalê ziftê û ê redmiya ji beqayê û ji hecer mukeser û ji fewatê meterî û ji dehanata yanî û ji resîf û redîf yanî dor 400 hezar dolar haliyen yanî teqrîben ke kilfa teqdîrî ji emalê munefez heta niha heta vê gavê. Belê. Yanî kar û xebatekê em dikarin bêjin heta astekî baş hate derbaskirin. Rixmî ku belkî wek ku anî ser ziman car carnan rewşên cuda derdikevin, car carna belkî derfet nebe ku ew projeyê we dane pêşiya xwe pêk werin ema pêk hatin heta astekî yanî. Hin hene projeyên ku we xistibûn we dabûn pêşiya xwe pêk nehatine û sedema pêk nehatina wê çi ye? Em li ara haliyen em ev karê gara em pêk tînin ew di dimnê dimnê îradatê îradatê belediyê şaredariyê yanî ke ne me şari'ê projeyê îsal in. Yanî projeyê me yê îsal demek nêzîk em ê elan bikin ew teqrîben mîzaniya muxessas şaredariya Hesekê dor milyonek dolar Amerîkî ye. Milyonek dolar Amerîkî yani dor 7500 mitr mukab ji emalê Beqayeyê di belediya Hesekê de û dor 8000 mitr mukab Hecer Mukeserê û 19500 mitr mukab ev mecbûr ziftî ye. Mecbûr Ziftiyê dor 14 proje cemenî îsal 14 meşrû em ê demek nêzîk em ê elan bikin bi şeklekî resmî fermî. Belê. Bêrîvan em werin cim we. Em hineke mijar wisa bi rengekî berfireh vekin taybet ji bona bajarê Qamişlo. Ji ber piştî nirxandinê dosyekî me taybet jî heye derbarê vê mijara hanê de. Hin rexne hene taybet di rewşa avê de. Mesela xwe jî anî ser ziman di vê dema dawî de taybet li bajarê Qamişlo ji bajarê ku ti carî pirsgirêka avê nedihate jiyîn rastî. Wekî wê, wekî Amûdê, wekî Dirbêsiyê, Serêkaniya dagirkirî her û her jî ev mijar hiqûqî nediket nava rojevê de ji ber ku bajar nê av lê têye peydakirin avekî xweş û paqij e jî. Ez dixwazim wê bipirsim sedem çi ye? Taybet em bêjin li hin taxan ne tenê em bêjin bi giştî hin taxên ji bajarê Qamişlo rewşa avê lê ne baş bûye. Mesela Kornîş be, Siyahî be, hin taxên bi vî milê hanê ve rewşa avê lê ne hewqeysî baş e. Sedemê wê çi ne gelo? Ha sedema esasî ya ku em behsê bikin qutbûna kehrebê bû. Teqnîna hat ser mihetata. Mihetatê mihetatê avê heta ana yê li bajarê evê te behsa wan kir gişa kehrebak 24 saet ji aliyê bêjin heyata taqa taban duriya seddê re kehreba mustesnî ji wan re hebû. 24 saet kehreba wan hebû. Femişkile dernediket. Di kurd derket min got te hinek nuqta henan ez karim bê komîna Şehîd Salih Lêliyê li bêjim mozafîn nuqtak heye li Qenat Swês nuqtak heye û li çend nuqte got bi sala mişkilê wan e ev mehellê bedîl ji war digerin. Lê bi şekil am piştî ku anha teqnîn hat ser mihetata 8 saet kehrebe tune Em ketin muşkilê. Gerek tu bedîl bibîne. Bedîl çî tê moldata vêxin. Erê ez dixwazim yanî şerh bikim yanî ana gelek kes bînin û sehl mane kehreba qut bû moldê vêxin. Gelkî xweş e erê. Gelkî xweş e. Molde vêxistin erê. Xeta kehrebê ya Hilêliyê navê xetaba bîrayê. Xeta bîra dide Hilêliyê gişî. Yani ne Hilêliyê ev mentiqa ku nêzî bîrê avê saziyê me hene, mal hene, mezree hene. Xeta kehrebê ji xeyrî wê li wir tune. Berê dema ev xet çêbûyî gerek bide bîra tenê. Di ji 2011 heta îro çi li wir çêbûyî ji wê xetê birî. Ti moldê vê dixe, niha kehrebe tiştek û molde tiştek. Divê molde bi divan gişa, molde tu Tê ser wan qut bike. Herê carkê tu qut dike, tê ser yekê qut bike, tê ser di dua qut bike. Xet bi hev ve ye, tu nikar fesil bike. Fe molde dima vê dikeve wê wê çi bişuxulîne? Vê va saziya gişa jî û va xelkê li wê derê û kesên ku ser wê kehrebê jî mane gerek wan gişa bişuxulîn. Ew çi moldeyê kar van gişa bişuxulîn nikare. Fe muşkile derdikeve. Molde molda menî got xetayê munfesil ser ev xeta am bîrin muhedded dişuxulîn em wê dişuxulînin. Ya din nayê şuxulandin aslan. Hel em ser wan qut bikin masdarê kehrebayê li ciwar tune ji xeyrî wê xetê. Yani ne inu em bêjin yani qasdan ev mewdû çêbûye. Ne muxalif e muxalif e. Em her fetrê dirin keblê wan gişa diqetînin em diqetînin yani. Bes çi ji xeyrî masdarê kehrebayê xeta abara li wê mentiqê tune. Fe mecbûr ew jî ser desteya taqa wek alternatîf çi pêşniyar kirî ji me re? Eno dîsa xetekê li hal ji bîrar çêke ew jî ana yanî meşrueyê 25 de me me dest pê bikin. Eno xeta bîra bibe li halê xwe. Heta ev rewş derbas bibe me mueldê xwe kirine 24 saet. Dixa avê baş bûye. Ez dikarim bêjim ji do heta îro ez ekîd im ji ber ku ez ez li ciyê ku ez lê dimînim ji Qamişloyê 15 roja av negiyayê do av giyayê. Yani me dextek mezin kir Çi rewş derdikeve ji me re, çi teklîfe derdikeve, di vê fetê taybet de gerek av hebe. Wê hinek mantiqa hîna hebin mişkila wan heye hîna hene ew berî jî heye. Ew di projeyê me de em hel bikin. Yani nû ne ne girêdayî vê rewşa kehrebê û moldatayê. Bi xwe nîqaşê wan yani ez bêjim yani rewşa wan pir zehmet e yani. Me istisnaê bîras Ji bar heta ana 20 bîrdan va menatiqa ji bo ku rewşa wan hel bibe û yê ku dimîne min got icraatê menî ê yanî li wê malê bi tehdîd meselen gelek kes belkî diştexilin dibêje cem cîranê min heye cem min tune. Girêdayî şebeka Qamişlo şebeka Qamişlo gelekî kevin e. Sîstema şebekê ne ne yanî çawa ye Taban ev muhendisê avê ku ji me şerh dikin her rojane muan tînin gerek ev hel bibe. Eno şebeka Qamişlo ne munfasıl e. Av bê wê bigê gişa. Neyê nagê kesî. Xeyrî tu bêjî Dirbêsiyê û Amûdê. Amûdê mesela dikare haretek av negê wê a dibigê heta tu wê xetê biselhî. Na vaya ciyekî xerab bû nagê gişa. Fe ev mişkilak mezin got hêle em û gel bên beramberî hev. Ev demê pêş ne salkê û di dua dikare şebeka Qamişlo gişî biguhere û bike sîstemayê bixeyrîne. Bes em Niha sistem ez bawer dikim munfasil e ne herek cuda ye. Ne cuda ye. Ne cuda ye yek e. Tenê şerqî û xerbî erê. Bes xerbî kamil yek. Belê. Ji xwe berî van ez te dikim bibûre bes ama yanî pirsgirêkin tê jiyan kirin lê bawer bik li ser torê medya civakî bûbû cihê wisa yanî wilo dikeniyan gel. Êdî wisa bi rengekî fukahî jî distendin. Mesela carna hineka post belav dikirin digotin çima li ser aşîtiya qut nakin li ser xerbiya avê qut dikin. Ev mijar carna dikevin rojevê de ama xweş e yanî rast e pirsgirêk heye. Gel bi dilekî belkî berfireh jî rastî digirin ji ber ku pê dizanin yanî şaredarî di nava rojevê de kar û xebat dike ji bo ku ev pirsgirêka hanê bê jiyan kirin. Ne bi sala ye tenê mesela ev 10 û 15 ro ev pirsgirêk çêbûye û bêguman di demê pêş de jî ew ê were çareserkirin. Belê. Seraştiya qut nebû wela. Qut nebû. Ava wan bîrê wan û muhetê wan halin û muhetê xerbiya li halin. Belê heta ku ez nav xerbiya de bûm bawer bik av hebû. Ez cûman çûm cim aşît ya. Dixwazim tu vegere cem. Belê av li ciman qut bû êdî li cim aşît ya jî avîn Soz ji bo xerbiya em ê ava wan çêkin. Em te her du xerbî ne. Erê wela yanî em jî rastî di wê hêviya henin ku av taybet di milê viyalî de yê xerbî pirsgirêka wê were çareserkirin. Kam biçin li dosya xwe temaşe bikin. Em binerin gel jî taybet derbarê vê mijara hanê de çi dibêje. Her rexneyê wan hene. Em jî dilekî berfireh bê guman va rexneyê hanê hembêz dikin. Bînerê me hevalê me çûne, serdan kirine. Gel jî rexneyê xwe gotine. Kam binerin çi dibêjin. Mijarê çawa din şîrove kirin daxwazê wan jî bê guman. Em guhdarî dikin. Kam bi hev re lê temaşe bikin. Ez ji mintîqa Qamişlo me, navê min Refîq e. Em dixwazin xidmetkê bikin ji vê şe'ba xwe re û miletê me bê av mayî. Ev îro sibûek nuqta avê nehatî Qamişlo. Em dixwazin vê xidmetê bikin û avê ji wan biwefirînin û bi nefsil wext em dixwazin îdara îdara miya jî avê ji wan biwefirînin. Karebe tune. Bi nefsil wext mazot jî buhayî û benzîn jî buhayî û saeta Aîd û Smaîl û mala Ebû Enter xweş ku avê didin û xidmetê ji vî bajarî dikin. Û dîsa jî teşekiriya îdara miya dikim ku karibe xidmetkê bike vî miletî bê av nehêle. Av esasa heyatê we ye. Mintîqa me mintîqak behrî yanî gerek Av hebe. Yani ne sebeba sebeba qutkirina îd bê karebeyî. Û ez bi hêvî min karebak, muweldak bi tiştek bideynin ku milet bê av nemîne. Û saeta we xweş. Navê min Yazî Betal ji bajarê Qamişlo me. Bi rastî îro em derketine ji bo pirsgirêka avê. Bi rastî milet ji bo bi avê dêşe. Bi rastî dêşe miletê me. Em li şarekên meşin ev dibêjin ka av û ev dibêjin ka av. Bi rastî ji bo bajarê Qamişlo û çi bajarê hebe jî av li cem wan tune be gerek hil bibe ji bo pirsgirêka avê. Yanî îro em û belediyê wek em tensîqê bi hev re bikin. Em hêvî dikin ji belediya xwe bi rastî tensîqa xwe bi sarî car bikin. Yanî xwediyê sarî car derdikevin. Meselen li cîna difiroşin bi 150, li cîna difiroşin bi sedî, li cîna difiroşin bi 50. Yanî welew muwezzif bin jî û sivîl bin jî bi rastî ji wan re giran e. Ratibekê yê bigirin wê gişî bidin bi avê. Yanî zehmetîk heye. Em hêvî dikin ji belediya xwe gi tensîqa xwe bi sarî car bikin, weke kaxitekê delîlekî ji wan re çêkin, bêje em ê mazota we dagirin û ji milet re avê belaş dagirin. Bi rastî wek bajarê Qamişlo û hemû bajarê me jî temenê şehîda me daye û me bi temenê giran dane û bi rastî îro em dawa welatekî nefesek azad dikin. Gerek bi rastî pirsgirêka avê hil bibe, cem me hemû tişt sehl bibe, jiyaneke nih, heyateke nih em ava bikin û serkeftin. Roj baş hevalno ez Necah El Omar ji Qamişlo me. Em îro dest wek bê dest bi vê roja ku îro gelekî ser me zehmet hatiyî bo avê em derketinin. Em dixwazin win xidmetê ji vî welatî re bikin. Win alîkarî min vê miletê han re. Em miletê me gelekî yanî tedeyê dikişînin. Kesê feqîr nikar ber mîla dagre hero û win zanin av yanî yewmî lazim e ji malê re. Ke kar ke şixul ke vexwarin ke her tişt. Îro em hacetê avê ne heval lê delal em dixwazin win xidmetê bikin binebê bê girêdayî bi kîja Çikêr bera vê avê biwefirînê ji miletê me re û ev kesê me yî sarî jî avê jî bi war heval no wek bê tensîqê niqeba xwe wat bikin û kanin xidimetkê ji war bikin bi mazotê meselen yaxî min nabê mazota gelek kem kaniya ji we bê mazotê ji war dagirin ku miletê feqîr karibin ji war belaş dagirin. Kesî têr kari dagire bes kesê feqîr nikare dagire. Heval îro em jî Qamişlo em bûnin wek Hesekê. Em naxwazin bigihên wê dereceyê ku keza sal Hesekê bê av e. Em ê jî îro wilo bibin. Em reciye û hêviyê ji we dikin û xidmetkê ji vî welatî re bikin û in avê ji war biwefirînin û ew kesê di jî ez hêviye û reciyê ji wa dikim û wek bê xidmetik ji welatê xwe re dikin ne ji kesî re dikin. Ava min îro hebe ez avê şer'ê naşom. Ez şer'ê nagirim. Ez ê bê çerp henefiya xwe bigirim ku av here cîranê min re. Cîranê min jî bi hecetê vê avê. Ne ez ê avê qut bikim ez ne didim cîranê xwe û ez ê şer'a pê bişim. Na ez ê bidim cîranê xwe jî cîran were avê ji xwe re bib. Mesela îro em ketin wed'ekî divê em se'da hev bikin. û ez hêviyê û recê ji wa jî dikim ev ê stêrê me yê avê gotgerînin xidmetê ji wî welatê bikin bi tişkê remzî yanî em nabê bere tedeyî li wa jî bê guneh in feqîr in yanî ser vî karî ne û jî ji xwe re û wek bê em îro bi hecetê avê ne heval em bi hecetê avê nin em naxwazin mezin bibin em naxwazin giran bi ser vî miletî wer însan îro 15 ro 20 ro bê av dimîne kesin dengê xwe dikin dibê îro sê ro av neketî henefiyê îro sî ro a yanî mehek sax av neketî henefiyê wan yanî eva ya gelekî pêskerêk mezin e. Em xidmetê û recayê ji we dixwazin û em hêviyê û receyê ji we dixwazin û em kêrî miletê me yî Qamişlê werin, min nebê çi xedemat ji wa tên win bikin û xaseten va sarîcê me yî avê û nigirêdanê bikin û em spasiya we dikim û saeta we xweş û her hebin win saeta we xweş. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeran. Niha jî taybet derbarê mijara ziftê ji bona îsal wê gelo ser asta bajarê Qamişlo û giştî jî heger ku em nirxandin bikin û bajarê Hesekê bi xwe jî wê rewşa ziftê ça bibe destpêkê ji te dipirsim Bêrîvan. Mesela hevalê me jî hin detayên wê kişandine ku çawa niha merheleya qonaxa ya teqşîrê we dest pê kiriye. Pêre pêre jî bêguman di rojê me bê de wê ev merhele ev qonaxa hanê bêtir were pêşxistin. Mesela mijara ya ziftê ji bo bajarê Qamişlo hinekî di nava rojevê de ye. Mesela rastî em bi xwe jî dema ku diçin cihekî pê dizanin mesela em kar û xebatê ragihandinê dikin yekser ji me re dibêjin ka mijara ziftê ji me re bidin çareserkirin. Çima di nava sûkê û bazarê de hin rê hene xerabe ne. Ew riyê han çima mesela nayên çêkirin? Tenê riyê yê sereke têne hedefgirtin lê di nava bajar de mesela çima nayên çareserkirin? Ew me ji te pirsin. Ha di destpêka ji xwe bajarê Qamişlo proje xwenî 25 di 24 dira dikin. Wê çaxê me kemiya ziftê ji bajarê Qamişlo 33000 33000 metre mukab yani dizane didîne ser erdê nêviyê Qamişlo bi zift dibe. Me em gelkî kêfxweş bûn rastî û me destpêka vê salê jî me şerê xwe hedidandin me nêvî kir. Nêvî şewerê reîsî, nêvî şewerê fireyî. Ji bo ku tewazun çêbibe ji ber nav haratan jî mişkile ye û şerê am jî mişkile ye. Şerê am çûn û hatin lê pir e. Tu mecbûr wê jî çêkim. Xwast nav şerê nû vebûn. Ewana ji xweş gelkî xerabe ne û bûye riya reîsî cem bêjin heyva sor ser hîzamê Ev cînî kornîş beşek jî tehdel seyarê alemê tê cih herî zêde seyare lê diçûtê. Me tewzî kir teb'a meclisê belediye heye komîn harat hatin diyarkirin li gorî telebê komînanî goşber anîbûn me ew şare giş hedidandin. Em hatin dest pê bikin 25 de sera mazotê zêde bû. Kimiya ziftê daket. Sera vîtamîn zêde bû kimiya ziftê daket. Yani wê ne 33 hezar bû. Bes ne yani ne gelkî kêm bes ne wek ew me diweqeand. Me mecbûr bibin hinek şaria bisekinîn ji bo sala bê. Ne xeberekî xweş e lê pêşî ji me re nexweş bû wek beledî. Ev icraat jî ne girêdayî belediyê bi xwe ne yanî icraatin din in girêdayî cihatin din in. Yani em dibêjin sedemin wê hene yani ne û hema wilo çê dibe lê bandorkê me dike em çiqasî bêjin. Mecbûrin ana niha şeware'ên muhedded hene yê gelkî xerabeyê em dest pê bikin. Teqşîr dest pê kirî paqijkirin û agahî ji bo xelkê ji bo hesabê xwe bikin. Ev sê rom agahî didin ji bo şirîtê kehrebe rabin û ranabin. Belkî ana sibe bi rojev belediyê şirîtê kehrebe giş qetandine. Ji ber ku gerek tirak ya jî seyare bimeşe a ziftê mezin e mumkin şirîtê te biqetîne. Fe demek em her roj agahî agahî rakin rakin dest pê nekirine lê teqşîr xelas bû wê şer'a wê dest pê bike şer'a keramê ez bêjim navê wê wê zift dest pê bike. Dîsa yanî kemiyak baş e. Bi rixmî min van sohbata gişa jî kemiya Qamişlo îsal gelekî baş e. Şer'in ku ana ber çavê xwe dibînin muşkile ewana wê hel bibin. Li kêlek wê terqîat jî hene. Yani hinek cî hene kort heye. Şer'e baş e bes kortek tê de. Ew kortana wê çê bibin. Ewaya jî ew baştir e yanî ji ber ku kemiyê gelkî nabe fe wê mesahetek baş wilo çê bibe. Meşrû'ê me nê esasî di Qamişlo de ev in. Cezîrê gişî di meşrû'ê ziftê pir in. Îsal bes xeyirî yanî ferq dema mehekê de mesela sera bîtomîn belkî niha mamoste jî got sera ziftê hinekî kemiyat biçûk kirin. Bes dîsa jî got muqarene bibe bi salê berê de kemiyek gelekî yanî baş vê salê. Belê. Mamoste di heman mijarê de em ji we jî bipirsin. Ser asta bajarê Hesekê niha çi di nava rojeva we de ye taybet ji bona çêkirin û sererastkirina riyan bi aliyê ziftê de? Em jî wek şaredariya Hesekê wek karê riya ew li ser merahila yî. Yanî li ser merahila tê yanî ara wek zift ziftagê kem bê taban emeliya cîne wek terqîat dibê qesase bê qusandin û dûrik zift bê danîn û baş dehl bibê. Li cem me wek med di şewareyê îhtîratê çêbûyê di ziftê dê. Mubaşir divê emeliyat teqşîrê jê lazim e bê bê qeştandin û dûrê mada MC0 bê reşandin û ja zid bibe. Ê me gelekî me li wek şaredariya Hesekê me terkîz kirî ser emalê bunya tehtî. Ji fewatê meterî, ji serf sehî, ji şebekê avê. Piştî wê îja em ê derkevin em ê derkevin ser wecê erdê yanî piştî wê emalê beqayê tên hecer mukeser tên û emalê ziftê tên. O zift jî qutak taban riyê guneh bin ser du tebaqa tê tesbîtkirin. Jêr tebeqa ewil merhala ewil jêr bê tebeqa esas tebeqa di dua jêr bê tebeqet îhtîra. Yanî li ser vî tiştê me baş rekizandiyê li cem me wek berê heftakî me munaqese çêkir bi şekilê resmî taban ew munaqese du meşrûê me bûn du projeyê me bûn yek jê meşrûek jê fewhat meterî ye di emalê fewhatê meterî ye li mewaqî muteferriq Di bajar de, di di merkeza bajar de û di ehya de, di taxa de, di hara de. Meşrûê din ê ew jî munaqese di nefsa rojê çêbû, roja dê Fedl Urûc çêbû, ew meşrûê projeyê Serf Sehî bû. Çima ji bo karê bunya tehtî bin erdê em xelas kir, dûr jî em derkevin ser wecihê erdê. Ne ku em îsal zirt bikin, salek du dê din em werin bikolin wê riyê û cî de em karê xwe yê bunya tehtî kar. Yanî wek Nîzama kar dibê em biheqiqînin. Li cem milê tenzîmî dê nuha ara di projeyê me de wek bernamca me yî kar dê em ê tewesih di muxeteta tenzîmî re çêkin, tewesih firekirin di muxetetê tenzîmî rê. Du taxe cem e du har du yek jê dahiye jêr bê jî yek jêr dibê Emran. Em ê tewesûê çêkin û muxetetê îfrazî ji bo ew muxetetê me tenzîmî ê bajarê Hesekê fire bibe. A dinê debit di milê tenzîmî de debit muxalefat cem e çêbûyê heseb nîzam dabitet bîna. Me girkî serekizandiyê wek milê avakirinê yanî yanî wek em wek şaredarî beşê me yî di hundirê şaredariyê de tev dê bi karê xwe re dibin û mutemekin in di mecalê mecaletê xwe de. Belê. Bêrîvan em werin cimo ez wê bipirsim. Mesela ji mijarên girîng me dane nirxandin û me guftugo taybet ji bona wê kirin. Mijarekî dî jî di nava rojevê de ye. Yanî beriya deh roja bû zêdetir kêm zêde mijara girtina xwaringeha Kete rojeva gel de. Ew mijara hanê mesela hûn dikarin çi agahiya ji bo nayê bidin? Ez dizanim û di wê baweriyê de me ku li ser torê medya civakê di riya ragihandinê we baş baş agahî dane. Ama bi rengekî berfireh. Mesela sedemên girtina xwaringehên du sê xwaringehên navdar li bajarê Qamişlo girtina wan sedem çi bû? Rexne bi çi rêbazî hatin? Lêkolînên we taybet ji bona ew rexneyên û daweyê ku hatine şandin û rakirin Lêkolînê we çi bûn û mesela gelo ew xwaringeh werin vekirin a na di pêşeroja me de? Niha ji bo xwaringehê hatin girtin niha beşek belediye heye beşê tenduristî. Ew beş wezîfayê van mijara re mijûl dibe. Mijarê ku her kes teqeyûd bike bi şurûtê sihî. Şurûtê sihî jî diyarkirî ne berê ji wan ji her kesî re hatî şandin yê ku di met'eman de yê ku di dikanan de yê ku karê ku girêdayî tendirustiya mirovan li bajarê Qamişlo ew beş dişopîne. Hinek pîvan hene. Gerek ew xwaringeh multezim bin bi wan pîvana yan jî wê bên cezakirin yanî. Ji pêşî yanî ti carekê di dua wan fêr dike piştre Mecbûr e tu bişopîn û bên cezakirin ji ber ku tenduristiya mirovan ne tiştekê em pê bilîzin yanî mijarekî hesas e. Mumkin e yek jiyana xwe ji dest bide di di yanî şaştiyek biçûk de. Mumkin e nexweşiyek bineqile ku mirov jiyana wî tê xeteriyê û ev li cem helaqa çêdibe, li cem qesaba çêdibe. Yanî dibin sedemê ku mirov nexweş nexweşiyên xerab war çêbibe ji ber teqîmên wan. Ji bo icraatin hene mecbûr in em bihêlin ew îltîzamê pê bikin ji bo ku em gelê vê derê biparêzin. Niha ji bo xwaringeha şekwe fermî tên. Mesela kesekî hatiye gotiye Min do li cem vê derê xwar, şeka xwe li cem esayîşê dike û li cem beşê tenduristî dike. Em derdikevin ser wê xwaringehê gelo ka çi çêbûye. Taban teqrîra me ji vê tîne rapora ku ev kes ji xwarinê wilo lê hatiye. Yani ne inu wellahî şek inu belkî ne ji xwarinê be yan jî belkî ji tiştekî dibe. Na dixtor nivîsîne inu ev kes ji xwarinê wilo lê hatiye û yanî fatora xwe jî tîne û min ji cem vî kesî xwariye yanî vê vê rojê min ji cem vî kesî xwariye û ne yek kes dibêje yanî zêdetir yek kesî. Tesaduf li her du metama û yeka sisiya ewa ya cara yekê bû muxalefe bû ev her duê din hatin girtin ji ber yek ji wan belediyê bi xwe girt ji ber ku ne cara yekê ye sala din eynî demê 18 kes dîsa tesemum ketin me muxalefe lê xist anha dîsa nefsa demê pênc kes û kesên ku fermî şekwa xwe qedimandin û teqrîrê me ji vê anîn ew jî mecbûr bûn em bigirin ji ber ku çima li cem te dikerire. Gelek yanî şîrovê cuda hene û mumkin hineka wilo kiribiş bo simeta wan xerab ke. Em ne şixulê belediyeyê. Em şixulê me tu mesûlê jiyana insana dikeve xeteriyê tu şaşiya amilekî ye yekî wilo kir kê wilo kir tu wê saetê ne baldar bû mirov ne berpirsyar in vê tiştî rakin. Niha yek ji wan tiştek jê bihataya me girt çi fêde bû me negirt çi fêde bû ma ne nema tawîd dibe. Ji bo wê jî yanî me divê di 15 roja ji xwe hatî girtin û muxalefe lê ketî ya din ji niyabê hat. Yanî belkî me got carayekê wek beledî me got em muxalefê hel bikin lê wan kesên ku jê xwaribûn malbatek sax di meşfê de şekwa xwe venegeriyan. Em qebûl nakin û heqê wan Yani tu bêjî bên li qanûna tenduristî de heqê wan e. Ku şekwa xwe danexistin ser wî tu bigire. Her du hatin girtin û niha cewlê dewrî ser mutahama giş re niha vîne. Divê gelekî hesas nêzîk bibin. Yani ez nabêjim yani kesin gelekî muhmel in belkî ew ê ew ê hatine girtin tên naskirin ku her kes cem wan dixwe û xwarina wan her jî baş bû. Lê gelekî di vê dema havînê de hesas nêzik bibin. Em ez wek kes bêjim wilo ez dikarim nerîna xwe bêjim mecbûr ez wan şirûta li ser wî pêk bînim. Go wî di wan şirûta derbas kir muxalefe dibe. Te'delê tê, erê te'delê tê, zehmetiyê dikişîne, însanê dûr dikar dike jî te'del wan tê. Lê dîsa ji te bêjim jiyana mirovan ne cihê ku em musamê serpiniyan jî em bisamihînin wela. Ji ber ku anha haletek din wilo bibe Tu zane ev kesên ku dîfaa wî dikin hemû bi xwe ew bin wê giş dijî wen derkevin û beledî li ser karê xwe nesekinî min e her tekrar bû. Ê ev bû rade ez dibêjim ku kîjan metama dijî bi baş baldar be. Ku ev halet li cem kêş wan derket wê heq yanî muxalefê mezin hene. Bi tewiyê Me ceribandiye nazabite yani ino wela erê çê nabite wilo bike carekê di duwestê na ev nema cê tewiyê ye mirov tine meşfa bi roja mane ji bo wê jî em mecbûr bûn van muxalefa li wan xin ne mecbûr bûn em dibînin mafê me bû van muxalefa li wan xin şurûtê sehî hene û li cem gişa hene Yê ku ne multezim bû muxalefê bixwe. Me ji bo çi ev şirût danîne? Ji bo ku negê vê astê. Em dibêjin eger paqijiya wê derê tiştê ku li xwe bikin, çawa paqij bikin hemû me nivîsandine ji wan re. Ê di wilo nekin, di rewşên wilo wê muşkile derkevin yanî mewadê bi kar tînin ku piçekî yanî ji bo ku biwefirînin. Wela bihêlin roja din yan jî yek ji wan ji bîr bikin beradê bi kar neynin. İnsan ne mesul in. Femecbûr muxalefin wan kirin. Mixabin ji xwaringehên ku li vê dera navdar bûn jî yanî ev dike dihêle ku gel rastî wilo dabeş bibe. Beşeke bêje rast e, beşeke bêje na ji ber ku mesela her kesî li wê dera hanê tecrûbe kiriye û navdar bûye jî. Şaştî dibe ku car carna derkevin belkî ji kesayetekî be lê wek te anî ser ziman di xeta sereke de ya giring jiyana mirova ye. Îhtîmal zarokek bi xwe re ye. Mesela menaeta wî nehemilanda, tehmûl nekiraya ev tiştê ku ketiye meda wî de. Mamoste em werin cuma ez wê jî bipirsim. Mesela em me nirxandin ji bona rewşa avê kir. Rewşa avê ya bajarê Hesekê mixabin heta vê kêliya hanê jî hîna di nava zehmetiyê de derbas kirin. Hîna jî dewleta Tirk ya dagirker rê nade ku av bigihîje gel. Her û her jî gel mesela car carna wê dibêje ku sahrîcê avê ku derbas dibin hin nexweşî digihêjin gel ji wan sahrîcê hanê. Hûn dikarin bersiva vê mijara hanê çawa bidin? Em jî wek ji milê avê yanî di riya sarîja avê wek tarî ziman di riya sarîja avê av digî civakê milet. Lîcan hene lîcanê muxtas mada klor istixdam dikin. Yanî heta niha wek halatê tesemim yanî derbas nebûyî ser me derbas nebûyî wek milê avê dê mada klor istixdam dikin bi şeklekî fermî yanî di riya lîcanê muxtas de. Belê. Heta niha gihiştiye ber destê we haleyek ku ji wê ava hanê bi jehrî ketiye yan jî tiştek pê hatiye? Na, negihaştî. Yanî heta îro ro ser me derbasa wî wek şekwak resmî ji bona ji nahiya avê tune. Klor mada klor istixdam dibe bi randrê salî can dim resmî yanî tê tewzîh kirine. Bajarê Hesekê bajarekî mezin e. Tê de jî hejmara xwaringeha, kefîtîrya, cihên biçûk û mezin pir e. Mijara ya tenduristî ya ku me bi heval Bêrîvan da parvekirin. Hûn çavê mijara hanê birêve dibin. Li bajar gelo xwaringeh hene yê ku hatine girtin di vê dema hanê de yan hin ev mijar neketiye rojeva we? Ne li cem me wek mitamê di hundirê bajar de ew lîcanê siha wek heval mamoste Bêrîvan Arî Ziman bi karê xwe radibin. Yanî heta niha tu haletê şekwa û wek nexweşî derbas nebûyî ser me. Bi ew lîcanê sahayê di hundirê belê şaredariyê bi karê xwe radibin bi rojane yanî derkevin wek cewlata bi şeklekî resmî. Belê. Mamoste ez wê jî pirsim. Mesela projeyên we yê ku tedî enerjî heye lê hin enerjiyên yên alternatîf jî hene, taqatê bedîl jî hene. Dibe ku ew taqatê bedîl, ew enerjiyê bedîl sûdê bide karê şaredariyê û bide gel jî mesela. Hin projeyê we yê enerjiyên alternatîf hene gelo di nava rojevê de ku mesela şare werin ronîkirin bi enerjiya ya alternatîf û her wekî din. Taban wek ara înara şare'a wek ev taqa bedîl e. Taqa bedîl e bê danîn wê bê danîn îsal wek di projeyê me îsal dê. Û gelek yanî cay yanî ne bes li di di medaxilê bajar de gelek ciyê lazimiya wan gihebin wek taqa bedîle ew jî wê bê danîn bi resmî ara haliyen hene yanî di gelek ciya hene ev taqa bedîle hatî danîn û pê bi kar tînin yanî. Yanî ew û di projeyê îsal de heyî wekara înara înara medaxila û şar'ê ê reîsî yanî ev şewar'ana yanî cibarî dibê taqak bedî di jêr bê danîn heta ku înara vêxe wê înara vêxe û bi îtîbar kamîra tene di nehiya milê bi emnî de kamîra tene ji bo xuya bibe di hundirê bajar de yanî wek bajarekî mezin wek Hesekê dirûrî ye yanî. Ez pirsekî dî jî bikim, ji ber rastî dema bernameya me jî kurt maye, piştre xaftina dawî ye, lê beriya wê parka çarê Nîsanê rewşa wê çi ye? Mesela niha çawa bûye û çi lê zêde kiriye ya mesela belkî ew parka hanê di nava kêmasiya derbas dibe? Hedîqa me çarê Nîsanê. Erê, erê. Hedîqa me çarê Nîsanê ere haliyen yanî Yanî duhî do li êvarî karebe û qut bû jî û te bineriya li hundirê hedîqê dê ew hedîqe dije bû yanî ji milet ji civakê yanî hetanî tiştî nihrî nih me jêr zanîn wek elabê zaroka berê heftakî jêr hadî hat danîn û civak gelekî kêfxweş in di wê rûştina wê hedîqê de û rewşeyê temam e baş e. Belê. Bi hêvîna rastî her û her projeyên we, kar û xebatê we di cihê serkeftinê de be ku hûn jî rehet bin û gel jî di vê mijara hanê de rehet be. Mamoste bixwaze herî dawî tiştekî bibêje, bangawazî yan nameyekî te hebe kerem bik. Ez gelekî kêfxweş im îro bi liqa we re û ez spasiya we dikim ser kar û xebatê we û serkeftinê ji ji hêzê me yê eskerî dikim. Û hezar rehme li xwîna şehîdê me bên û ez azadiyê ji Serok Apo dixwazim. Gelekî spas dikim. Bêrîvan bixwaze herî dawî axaftina xwe tiştekî bibêje. Bangawaziya nameya te heve kerem bike. Bangawaziya me ev têkiliya ku niha dest pê dike xurt dibe di navbera me û gel de em hêvî dikin her wilo bimîne. Ji cihên resmî Wekî beledî dema çi beyanê bide, beledî cîha resmî ku wê beyanê dide em li wê guhdar kin û çi pirsê me jî hebe em bi wê muxatab bigirin. Gelek tiştên cuda tên gotin di rastiyê de tiştekî wilo tune ye û ji xwe em jî wan tiştê ku ji me re tê gotin û şekwê ji me re tê gotin esasê karê me ye ji bo ku em pêş bixin. Kêmasî hene ekîd hene. Lê em di îtarê karê xwedî rojane de em hewl didin ku van kêmasiya hêdî hêdî derbas kin û soza me ew ku em hemû taqeta xwe dixin vî karî ji bo ku baş bimeşe. Li gorî tiştê mutewefir û îmkaniyatê hene û em bawer in ku gel jî vî fêm bike û em çiqasî bi hev re kar bikin ew qasî em ê bikaribin bajarê xwe xweştir bikin. Belê. Gelekî spas dikim ji bo beşdariya we. Spas dikin. Bêguman em jî di wê hêviyê de ne ku bi yek destî gel jî bo re alîkar be. Mesela di nava nirxandinê xwe de got heta lê niha şirîdê kehrebê nehatine rakirin. Di wê baweriyê wê hêviyê de ne ku gel jî bi we re alîkar bin ta ku kar bi rengekî serkeftî ne ku ji pirsgirêkekê em derbasî pirsgirêkekî dî bibin. Spas dikin ji bo beşdariya we. Saeta we xweş be ji bo hemû nirxandin û axaftinên we. Serçava spas bo te jî. Gelekî spas dikim. Ji xwe bînerê me bêguman spasiya we dikin ku bi xwe jî heta vê kêliya hanê li van mijarê hanê te temaşe kir û guhdarî kirin. Em diçin dosya xwe lê li benda me bin bi mijara xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Mêvanê me li gel me hazir e. Pêre pêre jî mijara xwe din parvekirin û nîqaşkirin û hin mijarên cuda didin naskirin. Em bi hev re li temaşe bikin destpêkê. Temaşevan û xoşewîst û hêja û delal in. Dîsa em ê katekê û demekê xweş bi hevdu re derbas kin, bi dosya çîrok û bi serpêhatiyek din yek nû û em hêvîdar in em demek xweş û sûdekê baş em jê bigirin. Îro çîroka me çi ye? Dibêjin camêrna li ereba xwe, li seyara xwe siwar bûn û ji xwe digerin li vî alî li vî alî em ê herin ku em ê biçin ku bêguman cê godar lê bin Cê ku xweşî lê bê, cê ku av lê bê mirov berê xwe didê. Berê xwe dan daristanekê û çûn li wê derê ku mêşeva xwe li vir biqedîn. Lê ew çi wan çi dî çi li pêşiya xwe dîtin li wê daristanê? Dibê ew daristana han gelek meymûn, gelek qird Li wir pir bûn, xuyayê cîh û warê wan bû. Belengaza çilo go çûn ketin nav kulmoza meymûna. Ka bê ji cûreyê gorêla bûn, bê ka ji cûreyê şîta bûn, bê şampazî bûn, bê çi bûn. Rebena xwe li seyara wan fitilandin û çûn û hatin dora wê ah wilo bûn. Ew seyara ma di nav xefka wan qirtka de. Rebena ketin tirsekê de, ew jî li camê wê dixin, li deriyê wê dixînin, dixwazin însan tê de ne, mirov tê de ne, dixwazin wan jê derxînin, bi xezeb dirênê û cawlo li dorayê fitilîn û kirin ji xwe re nema destê xwe jê berdan. Rabûn wan çi kir, telefon vekirin ji kê re, ji kesê ku berpirsyar in bi wan re bûn, telefonê wan, mobaylê wan bi wan re bûn, got werin bi me ve, bi Xwedê em ketine xefka meymûna de. Rabû wan jî ji wan got, got netirsin netirsin, em zanin ev daristana han, em zanin bê çawa di rû tê, lê netirsin em ê niha bi wev bên. Ew jî dilê wan rehet bû, tirsa wan nema, got niha wê ew berpirsyanana bi me re bên, wê me xelas kin. Lê di vir de çi heye temaşevanê xweşewîst? Di vir de ew qirtkana ew ê got ew Otomobîla han ew seyara han kontrol kirin û feqîra ku bera ji me re be. Ka wê çi fêdê jê bikin? Wan di xwe di nefsa xwe de digot me ev tiştê han qezenc kir ma ji me re. Lê gelo wê ti fêdê ji wê trimbêlê bikin, wê ji wê seyarê bikin? Ti fêdê jê nakin ji ber ku ew nizanin, bêhiş in nizanin. Di vir de penda wê çi ye? Ibreta vê çîrokê. Ne şertê û ne mercê û ne darûrakê ku kesin hebin, cemaetin hebin, desthilatdarin hebin ku tiştekî kontrol bikin, têxin bin destê xwe de. Baba newlo yê. Mesele ku tu karibe tu rêberiya wê bike, tu karibe wê bigihîne weke dibêje tiştê tu dixwaze ya tu nikaribe. Heger tu karibe gelekî baş e ya ku kes nikaribe ku meselê kontrol bike wek mesela wan meymûna yê tiştek nagihê wan ji te'ba wan pê ve wê ana berpirsiyan bên berrawandin wê dûrî wê seyarê bikevin tu fêde nekirin erê kontrol kirin bes nikaribûn bi rê ve bibin. Pirsgirêk ev e, mesele ev e, kontrolkirin û seyterekirin ne her tişt e. A herî pêwîst, a herî girîng ew ku mirov karibe tişt ket bin destê mirov de, mirov karibe rêveberiya wê bike û mirov karibe îdara wê bike ya na şixulê mirov ya şixulê van kesê wilo wek şixulê wan meymûna ye. Em hêvîdar in ku we sûd jê girt û em nekevin xefkê wilo û heya carek din em hevdû bibînin, hûn bimîn di xweşiyê de û demê we xweş bin û gelkî gelkî bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe yê çîrokên zaroka jî vegeriyan em bi mijara xwe yê duyemîn li pêşberî we ne. Mijara me yê duyemîn destpêka nirxandinê xwe jî manî ser ziman me got girêdayî nexweşiyên jina ye. Mijarekî tenduristî ye. Doktorek li gel me hazir e wê herî bêtir behsa van nexweşiyê hanê bike. Jin bêtir rewşa wê nî psîkolojî bandorekî çawê çawa li tenduristiya wê dike, çawa li hemû lebatên laşê wê dike. Ev taybet di alî rewşa wê nî ya psîkolojî ye. Pêre pêre jî mesela jina ducanî gereke çawa li xwe miqate be. Pêre pêre jî mesela pirsgirêk û nexweşiyên jinan yên cûrbecûr çawa derdikevin holê. Her wiha li kêleka wê jî jin gerek çawa baldarbûnekê bide avakirin ji bona kesayeta xwe ku bêtir li tenduristiya xwe her wiha bikaribe di riya wê de tenduristiyekî baş bide avakirin û jiyanekî xweş, jiyanekî rehet bê pirsgirêk, bê taybet pirsgirêkên yên tenduristî bide jiyankirin. Niha doktor pijîşk li gel me amade ye, em ji wir bidin naskirin û mijarê ku me aniye ser ziman yek bi yek pê re bidin parvekirin. Ji xwe doktor Ridwan Mihemed pisporê nexweşiyê jinan û dijanî ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş te re jî. Doktor rewşa te çi ye? Sabe gelek spas. Doktor me destpêka nirxandinê xwe de got mesela bêtir ji ber ku ev pisporiya te û îxtîsasa te ye jî ku tu bêtir nexweşiyên jinan, dujanî ev mijara hanê her û her taybet girêdayî te ye. Ez wê destpêkê bipirsim. Mesela niha di nava van roj û salê ku em tê de jiyan dikin pirsgirêkê herî bêtir yê ku jin jiyan dike çi ye? Yek bi yek dijmer bide nirxandin em wan ji te nas bikin. Gelek spas. Rastî ke xwe mijara tu nexweşî jina mijareke mezin e gelekî. Em karin îro bi kurtasî tiştê ê gelekî belavbûyî behs bikin. Lê nexweşî dest pê dike ji keçika biçûçikê xwe tê dest pê dike dike heta ku digihê di temenê niha deha dozdeha de ew nexweşî ne taybet hene. Taybetî jî ev nexweşiya gelek xelk jê tirsin û wextê keçikiya zû digihin yan dereng digihin. Ew jî erebî biloxim muteexir û biloxim bekir. Piştî neke ew nexweşiya hene taybetî ê di ciwaniyê de ê girêdayî bi heyamê ve dorê ve. Ew jî nexweşiyên taybet hene karin ser axivin. Piştî neke xwetê piştî ku mêr dikin ew nake nexweşiyên taybet dî hene ê girêdayî bi kulbûnê ve, bi xwînê ve, bi çikê ve. Û ê girêdayî heke zarok çênebin ya bêdûndeyî çêbê ew jî kê nexweşiyên taybet hene. Em karin Tişta dixwazin bersiva te bidin Belê. Ji nexweşiyên herî belavbûyî yê jina çi heye? Taybet mesela di alî rehmê wê de, di alî dujaniya wê de çi nexweşiyê herî belavbûyî hene? Di temenê ê ciwaniyê de bêjin de bi erebî dujin sir neşat tenaslî ciwaniyê de ê nexweşiya ku digihê heta ku ji heyamê qut dibê ê gelek pirsgirêk gelekî cem xelkê belavbûyî ê kulbûnê îltîhabatan e û yê du girêdayê bi heyamê ve bi dewrê ve yan dewre dê dostên yan xwîn naberê de tê. Ev nexweşî gelekî belav in û onakî çareserî onakî spas Xwedê hesaniyê ne gelekî zehmet e. Dimênê piştî jî caran jî ev nexweşî hay ku em dijîn hesanî ne ku nexweş li xwe nepirsê xwe derman nekê li cem doktorê pîspor carne ev dibine sedem nexweş zarok jê re çênebin bê nexweş bêdûnde bibê yanî ev jî ji divê nexweş ev tişpêr çêbûn zûka çareseriyê bike û li xwe pirsê. Mesela hin hene Te behsa temenê ciwantî kir û nexweşiyên wê te kir. Car carnan hin jin hene dereng digihêjin. Ew sedemê wê çi ne? Ew gelo bandora neyînî li ser wê heye ku dereng digihêje? Ev nake li her welatekî li gor germbûna wê sermayê nake li her welatekî ne wek welatê dike. Welatê ê sar û ê bakur ev nake nexweş digihin dereng yani bi bo mutexir cema çê dibê hin digihe temenê 18 salî jî kê bes welatê germ weke cem me temenê ji dor dozdeha çardeha dikin bes em bîşkê ê ji ne zarok heta ku nebê 16 sala 14 heta 16 ku heya niha dewre hat hingem li wat pirsin 14 salî li vî welatî. Bi cem li vir tişta gelek xwişkê me tirsin ser keçikê xwe xwe tê bîne yeke emrê 10 sala yani 11 sala bi heme dewrayê nake ser tirsin gelekî ew nake. Ew nake li gor. Li gor zanyarî li gor zanistê nexweşiyê jina heke ku dirêjbûna wê baş bê û ti pirsgirêk nexwe hormonata cem nebin û ti nexweşî cem nebin ew jî kê ne pirsgirêkeke mezin e. Em nake yani wekû tim lêkolîn dikin dirasê ji war çê dikin û hormonayeke normal bin û mezin ku dirêjbûna wê nake û laşê nake ti pirsgirêk nebin ew jî ne pirsgirêk e. Bes ku berî wî wextî bikin berî 8 salî yan 9 salî bikin ew hinga çareserî ji war divê derman ji war divê divê em hin hinekî dereng kevê gihabûna wan nakê. Belê. Doktor ez wê jî bipirsim. Mesela hin hene piştî ku digihêjin jî bi çend sala îhtîmal ez wê bibêjim şaştî yan jî îxtîlaf di alî hormonatê wan de çêdibe. Ew pirsgirêkekî çawa ye? Mesela em geleke jin û keçan dibînin vê mijara hanê her û her jiyan dikin mixabin. Dema ku hormonatê wan jî têne guhertin, bilind dibin an dadikevin mijarên cuda bi xwe re tîne. Ev yeka hanê sedemê wê çi ne? Ku têye guhertin, hormonatê wê têne guhertin û îhtîmal heye mesela ne ku zewiciye jî. Tedî dibêjin beriya bizewice û piştî ku bizewice hormonat têne guhertin ama beriya wê jî îhtîmal ez wê dibêjim. Sedemê wê çi ne? Tekeyus mesela car carna bi xwe re tîne, porê laşê wê zêde dibe û her wekî din. Ev mijara hanê hûn çawa birêve dibin? Sedemê wê çi ne û çawa tê çareserkirin? Li mesela pirsata pîşkemê bûra pîşkemê li tiştê normal dixwe tiştê xwezayî em dixwazin nexweş me bizanî xwezayî çi ye. Xwezayî ku kiçik digihê ku giha yanî tê gih pê wextê digihin pêşika û sînga we çêdibin wê bin singê we çêdibin piştre wê berzikê we çêdibin piştre xwîn tê yanî heyama we tê. Ev nakê li dûv hevdûne ji banî heta xwar. Wextê ku dewletê ya Ew çend heyvê ewilî heta her di salê yeke pêşî jî ew nakê tê wek gotî erebî jî muxerbet tê yanî. Şaş û maş tê, heyvkê tê, deh heyva nayê, heyvkê tê, şeş heyva nayê, ew normal e. Ber nexweş netirsin ew nakê. Ew tiştekî di fîzyolojiya jinê de ew tiştekî normal e. Piştî du sala ji hatina bêlmêjiya lazime vê bê bê serrast, bê normal, bê yanî muntezim çê wek erebî bêjin. Her di salê ewilî bes em bigotê em lê dipirsin wêzên lêkolîn dikin kontrol dikin wêzên ka kîsat pêr hene torkê hêkdane pêr hewlena ya girêk bar hene ya tişek bar nebê hermatiya normal bin em lawekî sebirin heta di sala heta di sala dibê normal. Piştî ku nexweşiyê vê evê ku gihan ev jinê ku gihan bû emrê nekê 16 17 wa da berê heke berê heyemê nekê normal bûn û Pêrên ha niha ne şaş ketine yanî muxerbet bûne ew ji wana kê çareserî ji war divê ew ji di gor wana kê vî hermonat gelek hene. Ê jinê hermonat nehene ê girêdayî bi jinê bi xwe ve weke hermonê ê hêkdana weke stradiol, progesteron hermon girêdayîne bi mêjî ve weke hermonê prolaktin ê şîrê weke hermonê ê fisatiş ê il atiş Ev hermon hene ji mêjî derdikevin bes ew jî kê bandoranekê ser kontrol kira hema yan ku dewra jî neheye. Ew jî kê carna ku şaş şaş dibîne nexweşî bar çê dibê ew jî dê kontrol bikirin. Ya gelekî li cem jî heye û veşartî ev lîvîka ya cem qirikê ya bijîm xwe dê reqîb erebî ew gelek carna yan kêm dê yan zêde didê. Ew jî kê divê ew tiştek em çê dikin ji xweş re ku derdikeve heke şaş bê yan Ne ne rast bi em derman dê de ser rast dikin. Ew jî girêdayê bi hema wênakê ve. Yani tevahî girêdayê bi hormonata ve û hormonat tên çareser kirin. Belê. Doktor ez wê jî pirsim. Mesela em her tim dibêjin psikolojiya insan, nefsiya insan her tim û tim bandorê li ser hemû beşên jiyana wî dike. Çawa pêre pêre guhger kesayeta wî û laşî wî be. Rewşa ya tenduristî bibûre ya psikolojî. Bandorekî çawa li tenduristiya jinê û laşê wê dike? Haletên wisa têne ber destê we ku mesela carna îlaca wê ew e ku psikolojiya wê were çareserkirin ne ku bi dermana û bi emeliyat û her wekî din e. Belkî pirsa gelekî giring e. Niha li vî zemanê de tiştê tê mijara me me behsa nexweşî gelekî belavbûyî. Yek ji wan e heye ev ê dibêjinê de PCO. Zimanê gelekî dibêjinê de wala kîsat mir hene. Ew xwe yanî Ya rastî ne got tu Turkê mezin bara ne ew hêkê biçûçkin danakevin bara. Tê hêkdan her heyv her heyvekê roja şerdeha hêkê dadixin. Ev ne girêdayî vî dema me de em bîn gelek keçikê me hej xwe hej laşê xwe nameyên yanî qelew dibin gelekî. Yan tiştê xwarina dixwin xwarina ya nexwezayî xwarina yanî belkî dibêjin mulewînat yanî evê ê got tiştê Sazî de ne tiştê normal e, tiştê xwezayî ne. Ji ji kolayê bigire heta qajika. Çi tiştê ne normal bidixwin ew nakê. Dihêlin dora hêkdana qaşûlek çêbê, stûr bê, nema hêkê we derdikevin. Vê cemanek derdikeve wextê em osnarê ji çiktin dunya ku wek dora hêkdanî wek ristikeke heye hemû kîskê biçûçkin ew danakevin. Ev nexweşî rastî belav e gelekî cemanek heye. û girêdayî jî psîkolojiya keçikê ve. Keçikin gelek hene xwetê ku haka psîkolojiya nekê ne baş bû yan sporê gelekî nakê yan carna qehra xwe di xwarê ve derdixî qelew dibin ew jî kê dêle nexweşî bar çêbin. Ev nexweşî çareseriya nake nexweş xwe zîf kê em carna derman didonek derman hene êgo şekir û yan bez dihelênî weke metformîn yan weke nevçiya orlistat wa dinawa û pêre pêre jî ke em hormata dinawa ji bo ew ew Hemaneke bê normal dora bê tebîî û ew kişkî pûç kerin cemanek. Belê. Doktor te behsa ya xwarinê kir û her wekî din û sporê jî pêre pêre em biçin li dosya xwe temaşe bikin û ez vê mijara hanê bi te re bidim parvekirin. Bînerê me ji xwe dosya me ya gotinê pêşiya amade ye em lê temaşe dikin dubare li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Nebe evdê mal bila mal bibe evdê te. Heke mirov bibe koleyê malê xwe, mirovatî bi xwe bi mirov re namîne. Ku wê demê zagonên mal dixebitin û ew kar dikin. Her wiha ku mal bibe koleyê mirov wê gavê jiyana mirov hêza dibe û wê demê zagonê mirovahiyê kar dikin. Kar ji min re bike lê ji xwe re hîn bibe. Gava ku mirov bi heqê xwe karekî dike an ku li cihekî xebatkar e, di heman demê de pîşesazî û zanînên xwe di derbarê wî karî de kûr û fireh dike û divabe ku xwe di wî karî de pêş bixîne. Jixwe em ji dostê xwe jî vegeriyan, em mijara xwe bi mêvanê xwe re her û her berdewam dikin. Doktor dubare ez wê dibêjim, mesela xwarin, xwarina te cara hertim dayikê me dibêje xwarina malê ya ku bi destê mirov tê çêkirin, xwarina herî pak û paqij e û baş e ji bona tenduristiya mirovan. Xwarina derve ya ji derveyî malê ku tê çêkirin yan jî sînaî ye bi destan û bi amûran tê çêkirin bi sala madeyên hafiz lê têne zêdekirin ji bo ku xira nebin. Ev tiştê hanê her û her bandorê wek danî ser ziman li wê jina hanê jî dike û spor. Rola sporê çi qeysî heye ku jin bi sporê re be û xwarina xwe miqate be? Ev her du mijar giringiya wan çi qeysî ji bona jinê heye ku tenduristiyekî baş be, rehmekî baş be di pêşerojê de bi rengekî baş û serrast zarokê wê jî çêbibe û heml jî ji wê çêbibe. Tişta baş em daimen dixwazin em ser kekê lê li ser bisekinin û tiştê xwezayî berî nexweşî çêbin. Yek ji wan yekê xwarina û ya dikê tevger. Burin. Ceman hevî zemanê rastîka vî zemanê hingî teknolojiya serketiye gelekî û hingî ev tora medya civakî çêbû û xelk nema kar dike. Ev nake çikî bandoranekê yanî neyêniye li ser ser tenduristiya jinê û li ser pêşeroja jinekê jî. Em nexweşan natirsin bes rastîka ev xwarinê ji derve dixwin xeynî tê ev cana ji jehrî dikevin ev Zikê wa çê verîşên yan carna jê bes li ser ew kêlîk ew kêlîk ew nexweşiya ew li war çê dibî ew ew ya heseniya ya zehmet ya piço piço bi sale ya. û rastîka jî niha yanî niha hatiye naskirin û heta carna jê penceşêrê bi xwe jî çê dikîn. Di taybetî jî xwarinê ku têne şewitandin tê li evoka weke şawarmanakî ku xwarinê çi tişta kete qotîka de di textorê de kêfa me jê re. Çi tişt kete qotîka de yan kete kîska da yan hûn tiştekî ne normal be kîfa me jê re. Dixwazin xwarina xwe zêde bi rastî xwarina xwe zêde li malê çêdikin rastî ka hê ew ya baş her baş ew nake. Yani heta ku karibin jî kê ji derve nexwin ji binî ka. Ev nake ji bo pêşeroj de tiştê ne başan dua da em dijin nakê mutemmat ğizayî nav de em dijin nakê mulewinat parî dijin nav de hene nava de dijin mawad hafize wê te behs kirî nava de hene carna jî herwanta xwe jî çêdikin. Yani ev xwarinên ku çê dikin ji derve tên tu nizanî çawa ye kontrol kirin. Yani gelek ji wan nakî li welatên çê dikin ew pîvanê ê tunduristî pêk nayên. Rastî xasne vê dema şer de gelek xwarin derbas bûn cema tiştê derbas bûn cema ê ne baş in yani örnek. Ya baş xwarina malê bi çavê xwe dibîne ew nakî her baştir bîne. Belê. Ma ser mesela te gotiya sporê spor û tevger rastî ka insan de cema em dijîne de BMI bijîne Body Mass Index dibêjine de bi erebî navekî muşhir kesafet lwezn. Ev nakî her nexweşekî li gor dirêjbûna wê û li gor qelewbûna nakî. Heke kîloyê zêde bin ew kîloya zêde lê dibê bela. Wê hermana tê nakî jêr xeribtînê wê nexweşiya çêkê pêre dema dirêj de heta nexweşiya şekirî bi kir çêdike. Pê pêre pêre ew dohnê di rayê xwînê de zêde dibin. Pêre pêre ew hêkdora min got hoştir behs kir dora ew hêkdanê jî kê qaşlû çêdibê yan bes çêdibê xweşik hêkdan dirakevin. Dora kezebê çêdibê ew çikanekê ev jî nexweşîn gelek çêdibin nava de jî nexweşiyê jî naçêdibin çaman. Belê. Û heta tê de jî kê yanî ya alî ducanî jî kaka mêr kir ew jî kê ducaniya jî kê pirsgirêk jane zû zû Ducanî çênabî, heml çênabî. Belê. Mesela ez wê jî pirsim doktor. Niha pirsgirêka herî ku tê jiyankirin li cim jinên ku kîloyê wan zêde ne. Ew jinê han nikarin heml bibin û ducanî bibin yan jî wekî ku dibêjin û zaroka bînin. Ji ber ku kîloyê wan zêde ne. Ev pirsgirêka hanê jî her û her hûn wekî doktor hûn wê jiyan dikin mixabin. Ez wê jî pirsim doktor. Mesela fehûsatê ku hûn her tim û tim şîret dikin ku jin pê rabe çi ne? Ku mesela mehane be yan jî salane be. Tişta baş berî ku mêr bikê ya baş û ehlanek yanî yekî dûr bikê rastî ka. Gelkî hem xemgîn dibînin hevala me jî kene li nexweşxana hîva sor ya Kurd li vir kar dikin di beşê telesîmiya de. Tişkî gelkî xemgîn bîn ew zarok hemû xwîna we nake dihellê yanî. Û sedema nake sereke sereke inu ehl keç amen ê kur amen keç xaltî kaniya. Malbata ji xwe nexweşî de her wet ji hevdû newînin. Û malbata ku nexweşî da dihebe ji xwe dije heke ji xwe nexweşî nebe jî kê ya baş çekî ji mirova neyînê. Û ji mirova anî jî kê divê ji xwe testa çekî. Testê ê berî eyna Berî ji zewacî nava de ya xwînê çêdikin nexweşiyek hebe de heye mecbar çêdikin yan nexweşiyê xwînê weke telasîmya weke dibêjin de ew xwîna di weke dasikê fixurda min jê dijwar dibêjin yan nexweşiyê heta nexweşiyê ê psîkolojî weke mal şîzofrenya dibêjin de ev nexweşiyê bi erebî dibêjin de fîsam ev nexweşiya got malbatê de hebê divê tîstê çêkin berî zewacî berî got hevdû bên ev nakê ya gelekî giring û ya gelekî yanî weke erebî dibêjin xeter ev nakê lazim wê çêbikin. Piştî ku zewicîn wê ew tişt nedît taybet hene. Heke pirsgirêk nebin zû zarok çêbû ji xwe pirsgirêk. Heke çênebû vê jî ew nakî li gor her nexweşekî test taybet hene. Û her test ji mêrar jî kê mêr jî kê dê testa ji xwe çêbike ji wana kê eke ava xwe tehlîlê xwînê ji xwe çêbike ew jî kê weke weke jinî yanî ew ji her divê tehlîla çêbikin testa ji xwe çêbikin Got ser rast bin karin hevdu bînin. Belê. Em wê bibêjin doktor mesela di nava civaka me de berê û heta niha jî hîna ev xala hanê têye jiyankirin mixabin ew e zewaca bi temenê biçûk bi zarokatî. Ew yeka hanê bandorekî çawa li psikolojîya psikolojî û fîzyolojiya jinê dike li gor nerîna we. Xwedê neke li gor pîvanê ê cîhanî yanî mirov hemû hesê dibê zarok heta 18 salî jî rastî ke wilo yanî heta 18 salî jî kê yek nebîre we yanî yek heye mêjiyê hişmendiya zaroka yani. Yani divê ji 18 salî wir de bî. Ê rast e jin tê got min ku heyama wê tişketê bes ew jin hêla şê nake û hê psikolojiya wê hê yani jinîtiya wê neke ne ya ku jinê ku zaroka bênê û malekê avakê yani ya baş bimîne heta piştî 18 salî. Pirsgirêkên hene xênî psîkolojî yanî xênî û zaroka xênî belkî problem çêbin ê civakî di neqewa wê mêrê de problem çêdibin ê ê tunduristî bixwe. Yek ji wana ke tansiyona bilind bê gelekî. Yek ji wana ke jî kê belkî gotin jî can keçikine ciwanikin 14 salî bi salî mêr kirine û ducanî bûne laşê hemû dorimê yanî û tansiyona gelekî bilind dibe. Heta digê direkî carna jî bandora ser mêjiya bixwe ser çavê xwe ser ew zarokayî jî heta cara pêr dimirî. Ev nake nexweşî ke cem ê temenê biçûk war çêdibî. Nexweşî tikê pê nû weke barî dijin ne mutela em yani yeke zaroka û yekî mezin kiriye pirsgirêkê civakî çêdibin tê de. Belê. Temenê ê ê go mêr bike ya cem li gor nexweşiyê jina rastî ke 25 û vir de ya. Belê. Bes li gor ya pîvanê ê ê cîhanî 18 salî mayîn de ye. Belê. Doktor ez mijarekê dî jî bi te bidim vekirin. Mijara xwînê. Mesela car carnan te dî destpêka ku jin ducanî dibe diçe cim doktorê xwe jê dipirse pirsa yekemîn xwîna te çi ye ya hevjînê te çi ye û mixabin heta vê kêliya hanê jî hîn ev hişmendiya hanê di nav civaka me de nehatiye belavkirin. Mesela guh nadin mijara xwînê ku heger xwîna wan wek hev be ya dijberî hev be te dî derziyeke heye li xwe dixînin ji bo ku zaroka piştî wê were zarorekî zarokekî baş be bi tenduristiyekî baş be tebîî be xwezayî be ne zarokekî ku teşewuhat pê re werin ev mijara hanê hûn çawa din şîrove kirin hûn çawa tewîyê ji bona wê didin belav kirin. Ev xwe tiştê xwînê gelek in. Got tişta xwînê vekiriya. Yani heta meleyîne tişta heye. Tişta ya nimreyek ya hesanî hejmara yekemîn yan grupa xwînê ya A, B, O û yan yan pozîtîf yan negatîf. Ev rastîka çareseriya wê heye. Bes nexweş zanibê heta ku yani grupa D negatîf ya bav pozîtîf bê yani zaid bê. Ev zarok godeke toka bavê xwe û diya wî nake xwînayê zikê xwe de dihelêne. Dêrê xwînayê nake hemû bihelê ew zak di heyva çara pênca wir de dimirin zarokan. Bes ew çareseriya nake heya. Çareseriya nake ew jin bê naskirin grûpa wê nake berî zewacî. Heta derket neweka mêrê jî tu pirsgirêkî ne çareserî heya. Heta jî behs kirin. Piştî ku ji dayikbûn çêbû heke ew zar grûpa wê ke bavî derket divê jin derzîkê li mêrê dixin. Derzîke divê di 72 saetê pêşî de tê nû zaybûn çêbû em dine dê. Heke grûpa ke dayî derket ji xwe derzî jê ne lazim e. Ev got wê kir ke çareser neke zaroka piştî neke got derkeve ke bavê xwe wê xwînayê neke zikî dayî de xwînayê helê û zarokê herê. Û zaroka piştre kembaxtir dibî. Her zarokê kembaxtir dibî. Na em jara em jara te behs dike em jara rastî ke çareseriya wê çê bû yani. Çê bûye lê mixabin hîna hişmendî ev nehatiye belavkirin. Tewîyê çê nebûye. Xwedê bes serê doktor bes go neşen ji doktora ew pirsgêke bes goran cem kişa doktorî ji war çê dike. Erê çê dikin. Yani nexweş bes herî xwe pirsê cem kişa doktorî bê jêr çê dike. Bes nexweşê go ji xwe nepirsê ji bînî ka ji xwe vê car pirsgêk bar çê bes vî zemanî rastî ka vî zemanî cuxtî ev pirsgêkaneke kêm bo gelek yani. Çareseriya wê çê bû. Belê. Bawer bike malbateke heye ez wê nas dikim zêdetirî 10 sala bûye nas dikim zaroka wan î destpêkê Saxlem e pir xweşik e. Ez xwe şeştiya ew li got şeştî te kir zaroka ew diflitî. Erê. Zaroka ew çi grûp bê diflitê bes êdî vê jê çareser nekirin ew êdî hemû dimirin. Belê. Ne dimirin jî mesela zaroka li da jî anîn û sisiyê anîn û çar anîn hemû mişeweh in. Û dibêjin qeder û nesîba me ev e. Mesela nabêjin di aliyê ilmî de ka çareserî çi ye. Piştî 10 sala nû nas kirin ku gereke dê derzî li xwe xistaye ji bo ku ew hersî zarokê din Wila nehatiba. Erê ne xwîn xwînarek zikê diya de thelê ji ew xwîn carna serê wa mezin dibê av dikeve zikê zarokê de gurişka zarokê disekinî. Taybetî em nakê ev yek ji têsta têstê dijî kene ku miştir behskê ê ê xwînê xwîn min got ev grupê ê sereka A B O û yan pozîtîv yan negatîv. Bes têst ne dî hene vêje ê ev nakê heta hemoglobîn çi ye hemoglobînê S heye hemoglobînê ê mesela T heye ev nakê girêdayî bi nexweşiyê ê xwînê ve ew jî tê tecrübe kirin. Niha tiştê pêşkêtir hene ê kromozomat û cînat e. Ev ê niha çêbûye û ew ê gelekî girîng in ev nakê. Di mal niha ca nexweşin tên cem me nexweşî her zarok çê dibe nexweşî bar çê dibe. Yani mesela bêseriya ya nexweşî pêr çê dibe şiklî weke ê xitiyar e weke ê mezin e weke ê pîr e. Ev nakê nexweşî ne wîrasî hene. Ê girêdayî bi kromozomata me. Ev vê nake ew tişt ji vê kirin berî ku zarokê bîne. Ew tiştayê nake li Sûrî heye li heta li Qamişlo diçine Şamê derdikevê nû ev zarok çi ev hejûmê wê lepin wê lep nakin. Ev jî ev zehmetire jî Ewropa ev derman jêr nîne. Ev dê bêne kirin wê çi bû çi nabî. Yan ku zarok çêbû ava dora zarokê dibin jên hinek jî şana dibin xelaya jî dibin şên ew zarok pêr hewle na. Yan carna hinek ji xwîn ji parçek ji çermî dibin ji xwe zacildiye heta bê naskirin. Ev ev janakê çikî çikî kûr e bes girîng e gelek ye. Belê. Em biçin dosya xwe temaşe bikin doktor vedigerin li axaftina tê dawî jî guhdarî dikin. Bînerê me ji xwe dosya me çand jî hevalê me amade kirine kam lê temaşe bikin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, axaftina dawî ya mêvanê xwe jî em bi hev re guhdarî dikin. Doktor bixwaze herî dawî bangawaziyekê yan jî nameyekê bişîne kerem bik. Gelek spas wala ew xweş e te me ji xwişkê min re taybetî logo jin ne bes nîvê civakê jin civak hemû ke jin wê dê û zaroka û malê xwedî dike û ya got hemû çi ne hevîzayê nake diyekê diyayekê yani. Ya rastî ke pêşîka çûçkayînî ve hej tunduristiya xwe hebî wextê got digihê nûka li herwantê xwe jî bektê herwant wextê got çi derê nexweşî bê tu zû çareser bikê ew nexweşî ne heta nexweşî ên xelk ji wan tirsê weke şekir weke penceşêrê got dê wa wa qonaxê pêşî de bê naskirin ew nexweşî çê ji bin nîket çareser bê. Ya dua jî kîşeta me ji ehlê me re hemûka ji xwişk û birayê me re jî ino yani ji ji hela newên yanî got. Ji hela bên jî kê divê tişta şekin berî çikin. Rogan nexweşiyê ê gurê dayî bi bi kromozoma ve ehlîtî ve gelekî nexweşiyên giran in û çareserî ji war nîne. Û ya dî jî kê nexweşiyê me ê ducanî yanî divê herin cem doktora û tişta baş jî kê li cem me li vê derê li Rojava hene cihê ê bê piran erzan jî hene. Heyva sor ya Kurdî heye bê piran. Test lê hene û heta sonara ew jî lê hene heta ê tîşk jî eşa jî lê heye bê pera. Li cem me li vir heye klînîkê gel. Em dextor hemû lê lê çareser dikin ew jî kê tiştekî sembolîk e 15000 e yanî heke ê nexweşiyê ku perê wan neke nebin her ew jî ew jî test lê yanî fosat lê erzan in nîvê heq in û heta derman jî kê lê erzan e. Şeta me ji nexweşa hemû kare taybetî ku bû du canî xwe pirsê Ji roja ewilî ve çêtir e nexweşîn hebin û pê re girantir bin. Belê. Gelek spas ji te re. Ez jî spasiya te dikim ji bo hemû agahî ku te me re parve kir. Rastî mijarên cuda jî hebûn. Me dixwest em wan bidin nîqaşkirin ama derfeta bernameya me jî rastî pir kêm maye. Bi hêvî ne dema pêş de dubare tu bibe mêvanê me û ew mijarên dîtir jî em bi te re bidin parvekirin. Gelekî spas ji bo beşdariya te. Gelek spas. Gelek spas. Bînerê me spasiya we dikin ku heta vê kêliya hanê we li me temaşe kir. Bi hêvî ne ku xeleka me ya îro hemû mijarên ku di serê we de ne, mijarên ku car bi car dibin cihê guftûgoya kesayetî di navbera xwe û kesayeta xwe de ku em dikin, me karibe ku em bersiva wan mijarê hanê bidin. Ji bo we dubare dibêjin roj baş, hûn her şad û bextewar bin.